Di hilbijartinên Parlamentoya Tirkiyê û Serokkomariyê de li Amed, Wan, Colemêrg, Agirî û gelek bajarên din ên Kurdan rêjeya beşdariya çûna ser sindoqan heta 20% jî daket. Li Amedê ev rêje li gorî hilbijartina 2018an du puanên din ket û bû 84%. Partiya Çepên Kesk û HDP bal dikişînin ku di gera yekemîn de ji milyonekî zêdetir Kurd li bajarên xwe neçûne ser sindoqan û dibêjin ji bo berbijêrê Hevpeymaniya Cumhur Recep Tayyip Erdogan wenda bike çi ji destê wan tê ew ê bikin. Tiştê ku AKP û MHP datînin benda pêşiya civakê ne çareserî ye. Teslîmgirtina civakê ye, îradeşikestina civakê ye. Yê ku ji xwe re dibêjin em muxalefet, tunekirina wan e, pêşî jî Kurd di serê wî de têne, pêşî jî HDP û Partiya Çepên Kesk tê de têne. Ji ber wî yekê em gelê xwe re dibêjin em bi hev re bibin çare, 28 meyê rêya ronî em karibin bidin vekirin. Helbet rêveberên AK Partiyê berevajê Partiya Çepên Kesk YSP difikirin û ji bo bi serketina Erdogan çi ji destê wan tê dê bikin. Li gorî wan berbijêrê Hevpeymaniya Millet Kemal Kiliçdaroglu gel bi ser bikeve dê Kurd şikesteke mezin bixwin. Xelkê Diyarbek vî welatê CHP re kişand. Zulmê CHP dî 80 sal. Em dibêjin bila vî hilbijartinê de milet Erdogan xwedîtî bike û motivasyona wan ez gere vî seçima çû vî re zêdetir dest pê bike biçe ser sendoqê daxwaza me ew e. Di navbera dengên berbijêrên Serokkomariyê Erdogan û Kiliçdaroglu de tenê 2,5 milyon deng hene. Ji ber vê yekê rêjeya çûna ser sindoqan bi awayeke rasterast dê bandorê li ser serkeftin an jî şikestina wan bike. Moral û motivasyona birina xelkê ya ser sindoqan hem ji bo Partiya Çepên Kesk û hem jî ji bo AK Partiyê ji her tiştî girîngtir e. Ji ber ku her du alî jî di wê baweriyê de ne ku serkeftina gera duyemîn bi çûna ser sandoqa ve girêdayî ye. Maşallah de kak, Rûdaw, Amed.